Çûme Mûşê, Mûşa şewtî lê asê asê asê. Bînerên hêja, vê carê em ji bernameya li Bakur, li Bakur in, li bajarê Mûşê em ê ji bo we çand û huner û xwarinên wan û gelek tiştên wan ragihînin. Selamun aleyküm. Selam. Çawa bira baş rehetê? Sağ ol xwedê xêran dar gelek spas. Navê te bixêr? Navê Muzaffer. Zafer. Tu bi xwe Mûşê? Ez ji Mûşê me, Mûş merkez. Yan ji gundê wî ne de merkezê rûnê ne. Belê. Tu çi karî dikî? Welle erebe merebe ez tînim sa. Firotina erebe wan Ez tîne aya xistiye. Çend sal e vî karê dikî? Welle va 10 sal e yê. Maşallah baş e. Jiyana we ya zivistanê çawa diçe li Mûşê? Welle zivistan serma yê, ji te re bêjim işsizlik çok olmuş. Belê. Ji Mûşê iş işsizlik Kêm e, pirey. gelek kêm e. Yani miletê van dera çîftçîtî dikin. Belê. Û ji te re bêjim heywancîtî dikin ê gunda. Belê. Ê merkezê ji xwe îş güç tune ê tekstîl mekstîl hene. Başka nî dibînî sar e serma ye. Ji te re Yani di bêjim çi ye. zivistana de piranî li malê xwe ne ji ber ku befr gelek e. Walla sar ve em malê xwe dernayên. Belê. Cara jî îş mişê me heve em dertên ji te re bêjim. Onun dışında çıkmıyoruz. Na. Ê ku gundan e rê wan girtîne pirê wan Ya rê wan girtîne Cara masûr dimînine ji te re bêjim qeydê şer nîne. Wekî bajar nîne. Mesela qeydê şer nîne. Daha biraz daha sıkıntılı. Wala niyeta me ez herim malê. Belê. İş û kar te herî malê. Ya wala ka çap ku serma zivistane sare ji te re bêjim em çap kin. Em herin qehwê. Ya ji her ne malê. Herim malê serma ye ku ser çavim ser serî. Ne xweşî de. Selamun aleyküm. Kavet beş ola. Çavan başın. Sabi. Evet ben. Buraya da buraya. Sabi Kadir mi? Mamun abi te bixêr. Navim İskender. Kekê İskender xêr em dixê de man çi bû? Welle virda mana qirêder lê naxin. Erê. Tên derbas dizbê em dikin nakin lê naxin. Erê. Em lava jî dikin. Erê. Bi qaldirimê re derbas dibin lê naxin. Weylo îja bi bêra dixwazin Aa bi bêra dawî ereba daireyê em dixine jî. Aha. A ereba daireyê jî. Ê ereba daireyê. Ya boy. Erê. E halê we herge ve ve çi ye? Wele halê me devamlî ha pîs e. Erê. Em di berfê de jî mehf bûne. Belê. Zehmet e jî bi bêra Em jî mehwetî zaf kêfa me hat. Em zaf teşekkür dikin ji we re. Spas spas. Xweş Ser çavan re hatine. Kekî İskender tu çi karî dikî? Walla em okulê de dixebitim. Mektebê dixebitî. Evet, Niha mekteb tatîl e? E niha tatîl e. Zarok nayînê. Sibê qarne dî. Sibê qarne bigire. Çawa diçe jiyan çawa li Mûşê? Walla xweş e. Xweş e? E xweş e baş e. Eğer xweş be baş be. Hesen, niha tu ji mektebê tu çû te qarnê xwe wergirt. Êdî betlane dest pê kir, tatîl dest pê kir. Qarnê te çawa bû? Wala xweş nebû. Ne bi dilê te bû? Çima zayîfê te hebûn? Çend? Wala sê hef. Sê zayîf kuro te çi kiriye? Ma qet neçû mektebê. Tu neşixulî? Wala çi Te dewre duyo bişixulî? Na. Gere wan zayîfa xilas bikî. İnşallah. İnşallah. Te tatîlê de çi bikî? Valla tatile planım heye. Erê. Ez wisa bila barîkî ders çalışmıştım. Erê. Hûn kî bigerî berfê bileyzî? E, berfê na berf. Li malê bî, li malê bî ders bişixulî. Telefon dileyzim. Ha, telefon oyna bileyzi. Ders naşo. Belli mi te çima sê zayıf anî ha. Kuro sê zayıf ji ber oyna hatine. Ne baş e. Mezel soz bide. Bê ez ji wan sê zayıfa xilas bikim. Xwedê zane ez ava tatîlê sê zayıfê xilas dikim. Aferim ji te re. Aferim. Hadi silava bişîn hadi ser çawa re. Bînerê hêja em li kolanên Mûşê digerin, evan gêncên me yên ciwan û xweşik û rind û bêdew ew jî hatine bo xweşiya berfê, em niha li gel wan in piçek ji me re behs bikin. Navê te bi xêr? Semra. Semra tu çi dikî? Karê te çi ye? Baş im. Tu şagirtî öğrencî yî? Öğrenci. He, niha tu çî kê derê? Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Tu çî xwarin dixwî? Navber daye? Aynen öyle. Baş e. Navê te bi xêr? Esma. Esma tu jî öğrencî yî, ne wisa? Ere. Tu jî diçî xwarin dixwî? Ere. Tu çi li çi pola çenda? Sinifa çenda? 9. Diçî niha neha? 7, 6, 4, 5, 6, 7, 8, ne? Ya neha diçî. Ey maşallah. Xeyalê te çi ye? Dixwazî bibî çi? Savcı olmak. Dixwazî bibî dozger, savcî. Ere. O maşallah gelek spas bo te. Navê te bi xêr? Elfida. Elfida. Tu çend salî Elfida? Valla ahyan. Wî jî nizanî. Fam dikim nizanim pey. Neyse anlıyorum konuşamıyorum. E baş e. Ka silavekî ji bo bînera bişînin. Bînerên nêja li Mûşê li kolana xebatên yên berfê gelek hene. Niha yên zabîtên şaredariyê jî li vê derê ji bo ku kolanan ji berfê xilas bikin û welatî û siwareyê wan bi rehetî biçine binê xebatê xwe didomînin. Kekê Ferman, Hûn niha dixebitin û berf jî li vê derê gelek e. Piçek ji me re behsa xebatên xwe jî bikin. Berf îsal parkî zêde ewilî hat. Yanî mehkî ewil berf hat Mûşê re. Em parkî di wê koniyê de ketin sixintiyê. Yanî hazirlixa me hebû ama parkî ku zêde hat Em parkî zorlanmış bûn. Araç trafîkê parkî sixintî ji me re derxistin. Yoksa ê me me di roje de bulvarê veya ana cadde hemû vekiriye. Ji wî bonê parkî em di ji bo araca parkî ketin sixintiyê. Normalde me niha zû de xelas kiribû. Okul jî qapat dibe dikeve tatîlê û em jî xebata xwe dikin ji bo gelê Mûşê ku rêya wan daîm vekirî be. Îsal bi bajarên Bakur taybetî û bajarên Tirkiya jî berf gelek bariya û gelek bajar jî wekî Mûşê di binê berfê de man. Îja nav bajar ew rêyên gunda çawa ye? Rêyên gunda parkê ana vekirî ne yanî rê çiya kapalî ne ama ê Merkezê Baxliyê merkezê vekirî ne. Ew jî parkî sixintî araç hemû ku tên Mûşê parkî sixintî dide me. Sixintî nekişîn. Ketin çênebe, nexweşîn çênebe ji ber wê qezayan trafîkê çênebe. Hem hem qezayê trafîkê hem jî bona herqê ku bi rê de diçe ji wî bonê kes nekeve sixintiyê diye em ana tev dixebitin. Baş e. Gelek spas kekê Ferman. Teşekkür dikim. Serçava. Xebata we re jî serkeftin dixwazim. Gelek spas. Serçavê me, serserê me. Bînerên hêja li navenda Mûşê ne em li vê derê gelek xebatên yên şaredarî bo berfê wan hene ji ber ku îsal li Bakur berf gelek bariye hem li bajar hem li şarûçkeyan hem li gundan ji ber wê jiyana welatiyan piçekî di xetereyê de ye da ku hatin û çûyîn wana jî pê nekevin û cihekî xwe neşkênin. Ji ber wê xebatê xwe dimeşînin. Her wiha hê jî çavarê berfê ne ku li Bakur çimkî gelek berf heye. Dibe ku berf hê jî bibare û ew cemed çênebe, dema cemed çêdibe hatin û çûyîna welatî gelek piyê wan dişiqte û dikevin. Em jî niha li Mûşê ne her em berdewam dikin. Evan keçikên me jî bi xwe li vê derê ne. Bi eslê xwe esla Amedî ne, Diyarbekirî ne. Her wiha hatine vê derê ew jî xwendevan in da ku mekteb wana bixwînin vê derê serkeftî bin û li vê derê ne. Dema me dîtin xweş xweşê wan çi gotin em jî dixwazin li gel we derkevin. Me jî got werin ser çavara evan keçikê me jî ji va niha ji bûna bînerê Kurdistan TV dixwazin silavekî xweş û germ şî. Ka were vê derê were ba min. Ka ji kamerayê me re silavekî bişînin bira bînerê me vî ciwaniya we û xweşiya we jî bibînin. Hûn dixwazin tiştekî bêjin? Na. Na. Tu dixwazî tiştekî bêjin? Anlamadım ki. Hayır de geçsin. Tu fam dikî tu dizan. Efendim? Çi bêjî ji wan re? Mesela hûn li vê derê çi dikin? Em î taze meytewê derketin. Erê. Em qarna xwe daniya. Belê. Oha biliyor gerçekten. Hûn serkeftî bûn newsa? Karne te taktîr teşekkür tişkî wergirtin ya na? Wele sala hani Teşekkür. teşekkür aniya. Ê baş e Xwedê serkeftî daha bûn. dendikî. Xwedê daha da pir Zile bide. te inşallah pir bike Amin. inşallah. Hûn ha piştî ku tatîl dest pê dike hûn ê biçine tatîlê Evet. hêvî we çi ne hûn dixwazin çi bikin? Wele ez belkî ye çim Mersinê ye çim Edenê. Li wêje germ e xweştir e Erê newsa? wele pir xweş e germ e çim Erê. li ji xwe tatîlê. Ê baş e. Ê baş e. Here bî spas bo te. Her serkeftî bin û bimînim xêr û xweşî de. Wî jî. Gelek spas here bî. Hûn niha ji mektebê hûn derketin tatîla we dest pê kir û niha nav berfê de wişa xweşî jî dikin. Dixwazî çi bêjî? Tatil geldi. Kurdî Kurdî Kurdî. Tatil hat. Erê. Ez zaf mutlum. Kêfa kêfxweş î belê. Küçük mi qaba. Tu dixwazî çi bêjî? Ka berê xwe de kamerê, kamera te bibîne. Tatil hoştur, güzeldir. Tatil xweş e, ciwan e. Tu Kurdî zanî? Erê. Ka tu jî tişkî bêje. Sen de bir söyle diye. Dixwaze silava bike, dixwaze ma silava bêje. Ji malbata xwe re. Çanê başî. Çanê başî. Aa! Na na netirse, tişkî nake, netirse, netirse. Tamam, tamam, tamam. Kuçu tişkî nake. Kekê Remezan çawa yê tu baş î? Sax bî. Ji me re Teşekkür. ji me re piçekî behsa Mûşê û kar û xebatê wê bike. Ewilî hûn ji welatê me yê qedîm ji Diyarbekir bi xêr û xweşî ser çavan ratine. Ser çav mêşî. Me hûn dîn em pir pê kêfxweş bûn. Em Diyarbekirê miletê Diyarbekirê li vir divînin em jî nîvî Diyarbekir in em pê pir dilxweş dibin heqeten. Çimkî welatê me tevay. Mûş walla îsal berfa me pir hat. Ê pê berf hat yanî. Gelkî berf hat ama Xizmeta belediyê baş û belediyê jî zeman da riyê me vekirin. Mehele temamê mehela vekirîne û nava çarşiyê jî berfa wî dinêrî tev helanîne. Mûş vay mûş îşte mevsûnê sermamey. Ez vî mevsûnê anda ji ber ku 40 roje çiley. Türkiye genelî ana li her cî sar e, înca mûş daha daha sar e. Yani hêla hêla serhedê wan a zivistanê wan têr û diçe derbas dibin. Aynen hêla serhedê ana tu herî kîjan welatê Dohoyê temam di vî 40 rojê hanê de sar e çimkî 40 roj çiley. Belê. Ez ji ber vî 40 rojê ku çiley înca em hînbûyî ne. Belê. Em ji vî ya re hazirliqlî ne. Wala belediya me jî gelkî xizmetê xweş jî kir. Em ji bona belediyê jî em sipas dikin yanê. Belê. Ji bo wê belediyê tevî hevdu em sipas dikin yanê. Camêra mala wan ava be ji bo wan xebata wan. Em pê dilxweş bûn yani. Spas. Em ji bo te spas dikin. Here bî gelek spas bûn. Tekere mezin. Ser çava hûn jî ser çava rahatin. Emrah, şek ji me re behsa jiyana Mûşê bike, zivistanê ve çawa ne, hûn di bin berfê de ne. Çekê behs bike, roja ve çawa dimeşe? Quran roja me baş e, sar e, serma ye, em naxebtin. Qawê ne, bi royê em tên qawê bi şevê jî mal in. Karekî hûn dikin ya na? Karekî em înşaatê de dixebitin. Belê. Em îşê diwar dikin. Havîn em dixebitin sezon boyunca, zivistana jî em îşe be em derva dixebitin, tine be em di gund in, di van deran e. Rojê me eynî ha derbas dibin. Ji ber ku berf gelek dibare bandora xwe li karê we jî li înşaatê wan jî dike ne wisa? Ewil em havîna dixebitin, bahara sezon ve de em dixebitin hetanî payîzê sezon qepat ve qasimê wan. Belê. A piştê wê em îş li derva hebe em diçin derva. Bajar diçin bajarkê din. Ê eynî wisa li derva. Ku tune be jî em van deran in. Yan malê ne yan li qehwe. Ê wel em mal in. Ketim ra başma sêr dikim. Te got karê înşaatê dikî. Zewcandî ya na? Ê. Çend zarokê te ne? Yek. Yek Xweda emrê dirêj kir Te razî be. Ê tu çima li malê namînî, çima tê maşê temaşe dikî, li ber zariya namînî? Ê bi xwe te teze hatim ji xwe. Herê min dît hinek berê hatî ji xwe. Ê, ê welem teze hatim. Dibên dengê Serhedî ya xweş in, tê ji me re stranekî bijî ya na? Quran dengê Serhedî ya xweş e ama feqet dengê me xwe ne xweş e. Wa, ka bi car ka ji me tişkî bêje ma. Qe Quran ne rind. Dema tişekî lê bigerîne do. Bi xwe ez qe nebêjim daha çêtir. Wa, Ew in. ê baş e, spas bo te, herê bî. Cem ser çawa ratine, ser sera. Kekê Tevfîq, qewet beşdara. Tê kar û barên dikana firotina pêlav û gêzdewêtan dikî. Ev ya ji min re behs bike, gêzdewêtên kevn in. Ev ya gêzdewêtê kem in. Belê. Ev ya hevê berê zava viya dikir pê. Belê, ev ya ji bo zava bû belê. Ev ya ji bo zava bû. Erê. Êdî zavayê niha nakin. Na, ana zava nakin. Hemû şina qondereye dikin. Şi ana qondereyê. Belê. Ev ya jî ana Lastikî teze ye. Erê. Ji sîpor e ew jî mîna sîporê ye. Belê ev jî lastîk e lê modela wî ciwantir kirine, xweştir kirine. Teze kirine. Îca model ka nêjî heye. Belê. Model ka nêjî we li virê heye. Belê. Model pir in yanî lastîk. Cîz Ev jî ev jî bo keçika çêkirine diyar e. He ev ya xweş e. Botê de jî dikarî bikî pê. Belê. Hin ji bo cîzmê jî dikarî bikî pê. Ya nava wî jî gelek germ e ji bo zarokan ku pê wan germ bibin. Eynî wisa ne. Îş û karê te çawa ye? Zivistan e? Îş Wala çawa ye? zivistan e. Baş e normal e çok şikir baş e baş e. Pir xerab nîne. Çend zarokê te hene? Çar hev. Çar hev Xweda emrê wan dirêj ke. Here bî spas bo te gelek spas. Ji bo te jî spas. Bîne xweşî de ser çavê min. Were kamera hene televîzyon heye were vê televîzyon were. Televîzyon li bire. Abim ser çava rahatine. Ser çav neşim ama ev kurê te ji ku tê ji? Ev kurê min ji Îstanbulê tê. Îstanbulê ji kînga de te wî nedîtiye? Wele ez ê pê zamanê. Ha niha tu li çavarê wî ka ji were. Wele erê ez İnşallah were. Ez inkê rehetsiz bûm ew jî bona min tê. Xwedê şifa xêrê bişin inşallah derbasî be. Xêr e çi qisa te heye? Wela hinkî kanser konusiyê de sekinîne doktor ca nikarin min emelet bikin. Belê. Ya hûn Em hatine Mûşê digerin me got çekî behsa Mûşê bikin. Ser çava re hatine. Em pir em pir mereqê we dikin em we nabînin cara. We vêca tê me bîn em hatin. Em mereqê xwe televizyonê dikin Mûşa xwe televizyonê de bibînin derdê me were gotinê sixintiyê me were gotinê kes me xweyî nabe. Ew em ji bo we hatine em hatine Mûşa xwe bigerin. Mûşa me ya şewitî em bigerin bibînin. Ew wele digo Mûşa şewitî. Erê welle. Kesekî li me xweyî nabe inşallah hûn ê li me xweyî bin. Ev hêviya Xwedê inşallah. Spas bo te ka kurê te kurê te jî awa kore were ka tu jî were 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 were. Ma te telefon pêşî bavê xwe bibîne were bavê xwe bibîne were. Hadi xêratî. Tu bi xêr hatî, çawa yî baş î? Sax bî. Ka were ber kamerê de, ber kamera min te bibîne were. Were were were. Tu ji Stenbolê hatî? Bi xêr hatî ser çawa hatî. Bavê te bi telefonê bi te re geriya. Em jî şahid bûn, me got ka em bizekin bavê te silametî be înşallah tu ji bo re bavê xwe hatî. Xwedê şifa xirê bişîne. Tu ji kîngê de ji Stenbolê yî? Ya 13 sal e. 13 sal e Stenbolê yî. Tu ji kîngê de nehatî? Yani havînê li vir bûm ez. Havînê li vir bû. Ha yani teqrîben şeş meh tu nehatî. Ê bi xêr hatî ser çawa re hatî. Gelek spas bo te. Bimîne xweşî de mamo. Bimîne xweşî de Xwedê silametî bide te înşallah. Ser çavê min. Mamo merhaba, çawa baş î? Xwedê ji te razî be, baş im. İş û karê te çawa ye? Wala îş kar tune, çawişkê îş tune, sar e, kes ji malê dernakeve. Em dixebiti, du me dixebiti, şeş me dixwin. Belê. Ne kar e, ne îşekê. Em çawa bike, em şaşbûn man. Zivistana we jî dijwar e, gelek. Pir e, pir, zivistan pir sar e. Av mavê me tev ziwa bûne, av tune. Tu tiştên kabikên cixare difiroşî, meqesa difiroşî, erê. Yani çey e, ew e, elektrîk e, sabûn e. Belê. Me jî îş tune. Welatî kes vana wek berê disîne ya na? Na wala kes tune. Na ez sibe re zatim 20 pound pere sandiye. Te sibe de niha 20 20 pound min sandiye. İş tune. Yani iş tune. İş pir düşmüş bir. E Xwedê alî karê te be inşallah. E ku rojane tu 20 bifiroşî ma ka 20 qîmeta pere nemaye. Nemaye. İş tune. İş, iş tune. Na mileta pere tune. Ê pere jet zengî feqîr fuqara ji kesî nimeze nake. E tu debara xwe çawa dikî? Wele ka çawa ke. Yani zarû marû mal malbat. Zarê min tune. Hene li min li nanêrin. Zarû li min nanêrin. Ji te dûr in ayrî. Ji min dûr e. Xanima min 8 sal e rehmet kiriye. Xwedê rehma xwe lê ke cî net inşallah. Kesê min tune li min. Tu serê xwe yî. Ev serê xwe me. Xwedê alî karê te be inşallah mamo. Xwedê ez ber te ketim yanî tu sibêder vî karê bî û rojane 20. 20 pound pere ji min girtiye. Başka çi ew e. Zehmet e bi Xwedê. Zehmet e. Xwedê alî karê te be mamo. Min xweşî da qewet be ji te re. Ser çavê min e, ser serê min. Qasa mesî şorbekî berê çê dike pê dara xwe dike mêrik. Erê wala. Qewet be ji te re. Ser çavê min re, ser serê min baş im. Xwedê ji we razî be, hûn jî ser çava re hatin. Ser çav nav gulala vê Xwedê ji te razî be. Di vî zivistan de tu masiya difiroşî, Ya wele em kam ça kin abê, ji bo nanê xwe, ji bo rizqê xwe. Nanê helal e, ço şikir. Ji miletê re xizmetkar in ço şikir em. Rojane tînî ya di roj sê roj berê tînî? Ya günlük tê ji me re. Yanî mesiyê me em pir bibîne rokî di ro yanî. Kîloya masiya çi ye me niha? Kîla masiya 150 heye, sedî heye, 75 heye. Heta du sidî jî hene yanî. Fiyata goştê mirîşkê ye, ji goştê mirîşkê erzantir e. Orman nîne, îlac nîne. Belê. E, hestiyê ovê ye, ovê de sağlıklı ye. E baş e. Spas bo te, xewet Ser çavê min re, ser serê min re hatin. Ser çavê min re. Ser çavê min re. Merhaba Jara. Merhaba. Çawan başın? Jara zibestun çanım başın. Sabi spas serebi. Maşallah berfe, zivistane, sare, muş. Çek ji me re behsa jiyana xwe bike. Wele zivistane, berfe, sermaye. Em zêde ji malin hûn jî dizanin nikarin derkevin. Ewsa ku îş kar hebe, mesela dixebitin. Û carna tişt mişt lazim be tên çarşê tiştek miştê xwe yê malê distînin. Vedigerin diçine malê. Çile ser me merim nikare zêde derkeve ku derkeve jî îlla nexweşî dikeve yan. Belê. E eka wî heye yanî. Zivistan nexweşî jî gelek e. Erê wele gelek e. Tu çi karê dikî? Wele em belediyê de dixebitin. Belê. Û çok şükür îdara me yê îşê xwe evkê xwe dana. Sa halê dinyê de diçin yani. Xizmeta gelê xwe dikin. Xizmeta xwe dikin. Eğer serkeftî bin inşallah. Xwedê jê razî be. Tu dixwazî ji bo Mûşê, ji bo bînerê Kurdistan TV çi bêjî? Wele çi bêjin Mûş xweş e. Havîna xweştir e. Havîna xweş e ji havîn havîna wî xweş e. Hênik e û zozan e û xweş e. Zozan e yanî Ev ki yanî hewayî pir pir xweş e yanî. Belê. Mesela. Li îlê dina daha ektir e, daha xweştir e hewayê. Mesela çûme Adanê jî Adanê wisa nîne. Adana germ e, nem e. Nem e, nikarî nefes bistînî. Mûş wisa nîne. Mûş hênik e, xweş e hewayê. Avîna, avîna Serhed xweş e. Tu çi bêjî çiya heye, çî ton dikî tînî. Erê wele. Terşiya wî ye, çi zanim çi. Pûng e, niza çi ye, gelek tiştin Gulka wî ye. Men memleketê dine dinhêrin, ewan zêde mesela ekê memleketê xwe didin pêş, nîşan didin. Li ber çav. Em em wisa nîne, Mûşê hinek Mûşiyan xwe zêde ek nake, xwe paş Em kolonê digerin em dibêjin röportaj xwe paş va didim, çek şerm dikin. Aynı wisa, wele hinek şermbûn heye, xelqê me wisa hinek şerm şerm e, şerm dike, tiştê ew hara zêde ek nake, xwe nade pêş. Spas bo te gelek spas. Xwedê ji te re. Ka piçek tu pişan behs bike behsa jiyana xwe mûşê bike. Tu jî li beledê dixebitê? Na ez noma înşaatçî me. Tu karê înşaatê dikî? Înşaatê. Hûn çi dikin dema ku îş nebe hûn çi dikin? Walla em ji xwe re digerin navenda çarşiyê tavene la vir da wir em ji xwe re digerin. Dema îş nebe hûn diçine bajarekî din ya na? Em diçin Batî gelen. Taybet diçine Batî bajarên Tirkiyê wana. Herê. Ondan sonra êdî derê îş îmkanê wan derê hene zivistan. Em ji xwe diçin wan dera diçin. Yani em karin bêjin ku 4-5 me hûn li vir in 4-5 me li bajarê din ane? Aynen wisa ye sanki. Erê, piranî wisa derbas dibe. Wisa zaten derbas dibe. Çend sal e karê înşaatê dikî? Wala 2011 de falan işi dike. Aa, teqrîben 15 14 15 sal e karê dikî. Yani debara we pê dibe. Evet çok şükür dibe. Ê baş, ser xêrê be inşallah. Spas bo te. Teşekkür. Ser serê me. Qewet beştara. Abi xêr hatin ser çawan hatin. Çaway başî. Başim abi hûn çawan in başin. Spas xwe. Qewet beştara tu gelek fêkiyan difroşî, mûlasêxin, meşlûrin, gûzin, Walla abi çi destê me bê me wî difroşin. Belê. Ez ji we re wisa bêm. Ana Tu ji kî me de vî karê dikî? Abi ez yevanan Diyarbekir, Mardîn, Mêrdînê abi ji te re bêm. Ji Iraqê tê care. Erê. Xurme ji Iraqê Îranê tê abi ji xwe re bibêm. Tu yê Elazığê ye. Mesela ji her bajarkî tomar her bajarkî tomar dikim tînim li vir difroşim abi. İş çawa ye, kar çawa ye, Valla abi iş ana tene. Ez te re wisan bim. Belê. İşê me çawan em ana iş yani ku xel dernekeve em jî nikarin iş kin. Belê. Payîz ez zivistane xeş zêde dernekevê mala xwe de. Qewet be. Ser serê min re werin çaykî bixwin. Gelek spas ser serê min re. Ser çavê min re. Ser çavê min. Qewet be bira şeva tu baş î? Ser çavar tu çan baş inşallah. Sabi Xwedê te be. Tu karê mirîşka wana dikî îş û kar çawa ye? Îş û kar me kî ewil îşê me hindik bû. Belê. Belê ku hewa germ bû îşê me vebû. Xweş e îro îro hewa jî xweş me îşê xweş kir îro. Belê. Dema zivistanê û dema havînê îşê we çawa ye? Ferq gelek heye yan? Havînê îşê me daha zev e. Baş baştir e. Belê. Îca çaxa ana ku sermaya milet pey nikare were. Ji me îşê me hingî diçûk e. Ji malê xwe dernakevin, ji gundan danê ji ber rê qapaliya gund xelkê gundê nikan bên. Mirîşkê gundan jî têne ji we re ya na? Mirîşkê gundan jî tê tabî. Ew jî têne. Ê derdor ji we re têne yani. Tabî tabî. Ê baş e. Here bê. Spas bo te. Ez spas dikim. Qewet be. Sağ ol. Serçav neşe. Qewet be ji te re. Bira qewet be çaway başî. Serçavê min rata Xwedê ji we razî bî. Ka piçek behsa penîrê Mûşê, penîrê we bike ji me re. Penîra Mûşê wana hene ji bo pezan e. Belê. Em xwe desta çêdikin. Erê. Em ji xwe re dibin makîneyê dixin em xwe ji xwe hûr dikin dine ber xelkê. Dixine nava pênir çêdikin ber qawaltiyê zaf xweş e. Belê. Ev ji xwe desta ye. Ew bi xwe desta tê çêkirinê. La makîne tine. Belê. Tev destan e. Belê. Ewsa toraqa me hene. Toraq şey ew ew jî ya kê derê? Ew jî Mûşê ye. Aya Mûşê ye. E. Ay, Toraqê zaf xweş e. Yani Yani ji bo piranî- zivistanê ji bo zivistanê xet yani zaf dixe nava nanê ber Belê. ber çay Ber zaf xweş. taştê, E. ber taştê dixwe. Eynî wisa ne. Ê baş e spas bo te biram. Xwedê ji te razî bê. Navê te Xêr kir? Navê min Hecî Sal e. Kekê Hecî Sal e te çi Bira. te çi karî dikî? Ez karî bavê wan im. Ha tu bavê wan î? E, bavê wan im. Ser serên ser çavên Ser çavan e. Ê baş e. Ê kevnar tê aslında. Ew jî zarokê te ne karê te didomînî. Te çend sal vî karê kir? Ava 41 sal. 41 sal te Ava vî karê kete kir? 42 ya. Te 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 qawit kir emeklî kir ya na? Na. Hê emeklî nebûyî. Emeklî bû me bakordan emekliyem Ha. inşallah dam. Hê dewam dikî yanî. E. Li ser xêrê be inşallah. Ser çavan. Te zarokê xwe fêrê vî karê kir? E, tabii Xwedê kir me e, nîşan da. Ew jî berdewam dike. E, Ew jî ber me dam kir. Ê baş here bî spas E. bo te. Ser Xatirê çavan, we. Ser çavê me. Bira xewet ve çawa baş e? Ser ser min hatin xêr hatin abê. Spas Beçanim baş inşallah. Em baş in. Ji me çek behsa iş û karê xwe bike. Wala iş karê me zivistan normalde xweş e jî ama îsal hingî ketiye zav sare zav befir hat xelkê gundê nikan bê mûşî cara rê qapalî ye. Belê. Ew ê derve tin ew ê derve jî tin tiştê xweş distînin. Şaranê heqîqî ê orjînal ê desta hene. Belê. Mala çêdikin ne şekir nav de ye ne ara heye ne glikoz heye ne şurûb heye. Sade dimêsê ê mala guzê ê malayê ye. En zav viya basixê Diyarbekir ê desta. Gundê rê qapa bû îşê esnaf hebekî tine firinê bigire heta eya qabicî eya qabicî bike heta qurê mişî quyumcî jî. Wextê gundê tine bû kesî jî îş nake. Wextê gundê heye rê vekirî bibî tev jî tên mûşî tev jî îş dikin. Baş spas bo te. Ser ser me xanim. Gelek spas. Bînerên hêja, em li Mûşê ne. Dema meriv were Mûşê, xwarinên Mûşê jî netehmîne, wekî kêmasiyekî kurdewarî çêdibe. Niha ciyekî kevneşopî, ciyekî xweş û mêjûyî ye vê derê, ciyê şaredariya Mûşê, mala dengbêjan, mala çandî û hunerî ye. Xwişka me Rêvan jî ji me re xwarinê kurdî amade kiriye. Xwarinên kurdî yên ku li Mûşê navdar in bi destê xwe amade kiriye û ji bo me haniye. Em ê hem behsa xwarinên Mûşê bikin hem jî em ê bitehmînin. Xwişka Rêvan tu bi xêr hatî ser çawa hatî? Sax be spas. Hûn jî bi xêr hatinin. Xêrandar bê gelek spas. Kuftikê Mûşîkî navdar in ji xwe û kelemên Mûşê jî navdar in. Ez dixwazim piştekî ji me re behs bikî ku xwarinên Mûşê ku te îro ji me re amade kiriye, te ji me re çi amade kiriye? Xwarinê Mûşê ji xwe ji bo mêvanê xwe em ewana gelemperî amade dikin. Belê. Ewa kutlikê Mûşê ye. Ew jî kutlikê kelema yê Mûşê ye. Ew jî girara rijî ya Mûşê ye. Belê. Girara rijî Te bi xwe ji ber ku hemû te bi xwe çêkiriye. Tê de çi hene ji me re behs bike ku bînerê me jê zamin di navê de çi heye? Ev dan goştê sor heye. Em goştê sor jî zaf dixin tê de. Yek jî tirşiya wê ji xwe tirşiya wê girarê heye. Belê. Û wekî din tiştekî cuda tê biharatê wê mesela çi dikevnê? Salçe dikewinê rûn dikewê wisakî yanî pîvaz Ew baharatê wê jî pul bîber, karabîber, xoy. Piçek ji me re behsa kuftê mûşîkî yanî behsa wan jî bike. Ew çawa tê çêkirinê, çi tê de heye, çima gilover in? Ewa ewa wê taybetiya wê danê wê jî goştê sor dikeve. Goştê sor ew ê pê don dikevinê. Navda jî ji xwe qîma qîmayê pê dan. Dikeve goştê sor. Tê mûşî, mûşîkî ku dibêjin ji yê herêmê dina cudatir taybetmendiya wî giloveriya wî ye. Ewa savara wê jî ya mûşê ye. Ya mûşê bi xwe ye. Baharat tê de kêm in, ne zêde ne, ne wisa? Belê, reyhan tê de heye. Ew jî karabîber, pulbîber ewan tiştan a. Zaf eva wê ew dibe. Nav hewîrê wê de savar, savara mûşê, îrmîk, ar heye, xoy. Ew jî karabîber ev tê de heye. Gelekî jî tê de şixul nîva wê jî goştê sor e. Taybetiya wê jî ji wê tê yek jî piçûk e. Mîna yê ew ê nîne. Tiştkî hîn bû kî te hîn kir? Ew der kê Dayika te, xwesiya te? Xwesiya min min hîn kir. Ez şixul Wanê me, ji Wanê me ji bo wê jî xwesiya min min hîn kir. Keskî ku bixwaze kufteyê mûşî çêbike çend saet pêwîst e pê mijûl bibe? Zehmet e hinek hema mêvanê me ra hezkirin jî bi hezkirinê çêdibe ji bo wê jî zehmeta wê hinek kêm dibe ji bo me. Belê. Ka piçek behsa ji me re kelema bira sarme apra xwe jî bike. Ew çawa çêkin û te gelek biçûk jî çêkiriye. Belê. Pêçandina pêçandina wan jî zehmet e û ji ber ku biçûk e jî nayê ber çav jî. Belê rast e. Beroj quşxane zû zû tijî nabe. Piçekî behsa wan jî bike ji me re. Ev kiftana jî ji xwe taybetiya vê sebze ye. Sebze hanê zebzeyê wê zaf dikevin tê de. Ew kirçilê wê heye ew em dixin tê de. Yanî dorik ev dorik Kelem û kelemê pêçayê. Belê. Belê. Nav da jî ji xwe danê wê jî birinc, savar, Pîvaz, goşt, taybetî jî goşt saf dikeve tê de. Belê. Pêkenî dikin dibên tu çî mûşê her çi dixwî xwarina kelema ye. Belê rast e, rast e. Bes xwarina kelema jî xweş e. Rast e. Dest xweş Xwedê ji te razî be bi rastî gelek bi tehm jî yanî xwarinek te amade kiriye min yek yek hemûyan jî ceriband. Eger rêya we bi Mûşê ket, werine mala şaredariyê cihê çand û hunerê jî heye. Ew jî dixwazin ku xwarinê xwe yên yên kurdewar bidin nasîn û her wiha pêşkeşê mêvanê xwe bikin. Ez spasiya te dikim ku te di demek kurt de ji bona xatirê me û ji bona Kurdistan TV bînerê me te xwarinekî wisa amade kir. Gelek spas bo te. Ez jî spas dikim hûn ser sêra serçava hatine. Bînerên hêja li Çemê Muradê pira Muradê heye û her wiha kevneşopiyekî vî pirê heye. Ji sedsala sêzdemîn de hatiye çêkirinê û û her wiha dozden çavên wî hene. Gelek cara hatiye nûjenkirin û hetana vê demê jî her wiha jiyana xwe berdewam dike û gelek geştiyar û her wiha kesên moşî têne vê derê û zivistan an jî havîn li ber vî pirê dîmen û wêneyên xweş dikêşin. Be ağa şume muşe muştetune Be makulo wele çume muşe muştetune Wezê li ber pêsîra bavê Koroxlê dinêrim Eyra wele temam zîve gulavtine Perîşanê digo xanimê korê nemayê hela ra bi xelqê winda kirî tekan û tûkan Min ê winda kirî bejna bavê Koroxlê siyarê Ereb dîleka eşîrê dijminê bavê Koroxlê mekeniya. Bînerên hêja, dema meriv were Serhedê û li Serhedê dengbêjan gudarî neke, dengê wan ên zelal nebihîze, wek ji bo me kêmasiyek e. Wek hûn jî dizanin gelek bajarê me dema em bernameya xwe çêdikin, em diçine digerin, her çiqa geştyarî be jî dema em dengbêjekî zeft dikin, hunermendekî zeft dikin, em dixwazin ku wan dengê wan jî ji bo we pêşkeş bikin. Em niha li cihekî taybet in ku Şaredariya ya Mûşê li vê derê malekî xweş ava kiriye. Hem mala dengbêja hem jî mala çand û hunerî ye. Serokê ya Jûra Çand û Hunera Şaredariya Mûşê Birêz Harûn ba me. Mamoste tu çawa yî tu baş î? Ser çavê min hatin, bi xêrê xwe hatin. Xêrandar be here be gelek Baş im, hûn spas. çawan in? Gelek spas em baş in. Ji bo spas bo mazûvaniya we jî. Piçek ji me re behsa vî malê û vî xebatê bişek bikin. Hûn zanin Serhed ji xwe cihê dengbêja ye. Mûşê bi taybetî dengbêjkî Mûşê de gelek berfireh e jî, bingeha wan jî têr û tije ye. Xortên me jî dewdora we de hene ji xwe. Mûş aliyê çanda Kurda û çanda Serhedî bi hev re gelek gêş dibe. Em kêfxweş in hatina we. Xêr û xweşî hatine. Here bî gelek spas bo we. Mamoste navê min Abûzer ez xelqê Mûşê me. Dengbêjî ez zarokatiya xwe de heta niha bi ser karê dengbêjî yanî dengbêjî tînim ziman kilamên wî em evê rehmetiyê Şakir û Huseyno wan. Daxwaziya min yanî îro bi destik tenê çepik nayê lêxistin. Îro gava ku di pey min re veyata bi min re jî mirov heve ew ê diha çêtir û dengbêjî diha pêş ve here. Belav bibe. Erê. Muzîkjenên me yên yên şaredarîn yê ku tîmên muzîkê ne ew jî amade ne ji bo we ku muzîkekî xweş pêşkeş bikin. Hewşa keşiş oda muhtar Bahçe tirtir ivdare Sedikatır devetin eli Serbar binbar hindare Qelele yare qelele gewre Qelele asê sedikare Qelele rinde qelele başe Qelele asê sedikare. Bînerên hêja vê carê jî li bernameya li Bakur em li Bakur bûn, li Mûşê bûn. Sar bû, zivistan bû, bes xweş bû, dilgeş bû. Heta bernameyekî din bimînin xêr û xweşiyê de. Hewşa keşiş oda muxtar Baxçê tirtir îlbîye Sed qeytan devetên elê Serbar binbar hirmîye Qelenê yarê qelenê rindê Qelenê asê sedmîye Çûme Mûşê Mûşa şewtî lê asê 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 Çûme Mûşê Mûşa şewtî lê.